Belê guhdarê me îro xelekek nû dest pê kir ji dîdara wêjeyî. Îro di dîdara me çîroknivîs û helbestvan Mahîn Şêxanî ye. Wek hûn zanin ku çîrok di heşteyî di di Rojavayê Kurdistanê hatin nivîsandin bi pênûs in rengereng û nerîn in rengereng her wiha. Çîrok in hin jê yê rasteqînî bûn yan jî waqeî û çîrok in jê remzî dihatin nivîsandin. Hinek jê dest didan tiştê ku li deverê dibû, bi rastî ew gotin dihatin nivîsandin û dihatin belavkirin di riya wa çîrokan de. Hin jê di remziyet û ser nîşanan çîrokê xwe dinivîsandin. Û yek ji wa çîroknivîsa îro bi me re ye ew çîroknivîs Mahîn Şêxanî. Mamoste Mahîn tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê spasiya we dikim. Ez kêfxweş im vê hatina hanê. Spasiya Hêvî FM dikim. Gelkî kêfxweş im bi hatinê. Belê spas ji te re. Mamoste destpêkê de em dixwazin tu ji me re biaxive çi girêdana te bi nivîsandinê de ye. Bi rastî girêdana min bi nivîsandinê re belkî gelek cara gotibû jî ji biçûkanî de bû. Tê bîra min di sefê heştawan de bûm gelkî min îhtîmamat nî me hebûn di di xîlalê mutalaa de min kitêb tanîn, min mecelle tanîn ew mecelle ê fetrakê hebûn jê re digotin Semer û Mew'id û van tiştê hanê min tanî min dixwend. Min kitêb dan ser hevdu kitêbê Ihsan Abdulqedûs bûn, Rîwatnî Alemî bûn, Alberto Moravia bû. Gelek ji wê yanî wê fetrê di sefê 80 de bûm wek ana tê bîra min, min îhtîmam bi him bi resim dikir û him bi mutalaeyê yanî bi xwendinê bi. Lê bi rastî min nizanibû ez ê wê çîrok mir derkevin ya wê helbest derkevin. Di fetra biçûkaniyê de ez karim bêjim yanî ew her du bi hevdu re lê berî wê yanî resim hebû bi min re. Eyn di eynî wextê de eyn di sefê 80 de bûm resim aliyê min derdixistin wê çaxê Derxistin ser lewheyê min ez û xortekî bi hevdûr me diresiman. Ev hîwayet min re yanî xurttir bû. Heya vê taliyê îcaz bûm mamosteyê resim di medreseyê de. Şeş sala me emtîya resim kir. Min cîlekî baş şêwekariyê de derxist. Reng wan fêm kirin. Ez karim bêjim yanî jiyana me ji biçûkanî heya ana ez ketim sê sê mesarata de yanî ji aliyê resim de şêwekarî bû, wêje bû. Û helbest bûn. Nizam ka ji we kîjan ê berê dest pê bikin. Belê em ê li ser hersî xala em ê bisekirin û em ê şîrove bikin. Lê destpêkê de em dixwazin ser çîroka biaxivin. Ew çîrok dema ku te dest pê kir gideyne. Destpêka nivîsandina te bi çîrokê bi zimanê kurdî. Gelo tu pêşî di bi zimanê kurdî çawa tu fêrî wî zimanî bû ta gidigiya asta ku tu binivîsînî û tu çîroka binivîsînî û tu belav bikî. Bi rastî dizane yanî berê min dest pê kir bi zimanê erebî dest pê kirî heya ana ji çîrokê min ê kurdî kêm in lê helbestê min ê kurdî hene. Yanî ez di sala bekalorya wan de bûm yanî sefê 12 de bûm wê şexê min bi xwe fêrî zimanê kurdî dikir tîpê kurdî û hêdî hêdî min xwe fêr kir ez Nirî hinek helbest wan mir derdikevin. Vê taliyê nirî xelkê gola kamê ja ji xwe bikin stran. Heya tê bîra me di 86 de mamoste û dengbêjê delal rehmetiyê Mihemed Emîn Cemîl ji Qamişlo cem ji vê derê çar helbestê min stran kirin stran. Wê çaxê deh yanî dehftanek xweş bû wek dibê hêşt ez bêtir helbestê ja binivîsînim. Lê ez heya anha jî Ez xwe xwe nabînim helbestan. Ez helbestê dinivîsînim bi îtîbar helbest hinek şirûtnî wê hene û bêtir ilqa e. Ew ilqa xurt cem tune yî, ilqa nêviyê elemetê yî teqrîben. Yanî nêviyê puana yî. Ew edê ilqa tune bi helbest dimire. Çi qasî helbest xurt bi wê helbest. Ji ber wa ez helbestê ez hîn xwe kêm tê dibînim di ilqayê bizad de. Lê helbestan heye yanî hene û stran in û anha yek ji wan mecmuak cem heye bi bi navê Evrodîte. Ew mecmua ji belkî ser 20-25 sala re hinek helbestên cem herin dan hevdu mecmuak çê wî cem bi zimanê kurdî yê. Lê çîrokê di bi rastî çîrok yek di du ceribandine yanî min hinek ji wan tercüme wergerandin zimanê kurdî. Destpêka min çîrokê de bi erebî bû. Me çîroka yekemîn wek tê bîra me bi navê Sînor bû li hudûd me bi erebî nivîsandibû. Ew çîrok xortek ji Dirbêsiyê ji keçikek Dirbêsiya Tirkî hez kiribû. Ez pê bi rastî gelkî wa esirî rabûm min ji Xwedê malê re got min got ez karibim vê çîrokê ji xwe re ez vê çîroka bikim çîrok ji xwe re. Ez binivîsînim û qala navê me neke û tu teherûtê de. Rabûm êş û derdê miletê Kurd giş o perçekirina her du dirbêsiya de, hudûd navan de, sînor navan de yê, têl navan de yê û ew hezkirina di orta xort û keçikê de nikarin bikin hevdû. Bi rastî çîrokek xweş derket. Rehmetî Emerê Lalî wê şexê mêvanê min bû. Helbestvanekî mezin e, rehma Xwedê lê be. Dihat cem min, min ew çîrok rê wî da. Wadê min rê wî da, got wela çîroka te wek fîlmekî sînemayî ye yanî gelkî xweş e. Hela ka bide min. Min jî wê şexê neşir ma neşir cem me kêm bû yanî di berî 25 sala û berî belkî zêdetir jî bi rastî kêm bû. Min rabû min dayê. Min dayê careke min rê ji mir Dimetîn derket di Kurdistana Iraqê de. Dimetîn de di ededê 39 de bû neşaşim. Belê mamoste ev pirs min êşte kirbaya û ew çîrok te yekemîn di metîn derket di notî de bû wek de anî ser ziman di 95 de bû. Klîmê Kurdistana Iraqê derket ne bi navê te bû. Er me dixwest em nas bikin çima ne bi navê te bû ew çîroka te yekemîn e. Temamen bi rastî wê çaxê qedexe bû yanî me nikaribû navê xwe daniyaya zordarî hebû zehmetî gelekî hebû navê me ê geleka ji me ne navê me yê rast bû navê me yê wek dibê hunerî bû ya ê wêje bû me navên ji xwe datanîn me ew çîrok daxist bi navekî dê yanî ne bi navê xwe. Piştî wê wa min got madam ji Kurdistana Iraqê hatî naskirin min rabû min navê xwe danî bi kuniya xwe a eşîrtiyê yanî min danî Şêxanî min navê xwe yê esasî danî dîsa ji ber wê tadebûna al me dibû ji em ji girtinê bû ji van tişta bû yanî te qala vê pirsê kir di not û da de me me'redek çêkir ew me'red em hatin girtin. Û resim bû. Yanî ne Kurdistan tê de hebû, ne şerekî wa welatparêzî bû ya netewî bû. Van ne helbest bû, mucered hinek tabloat bûn, elwan bûn, reng bûn. Ez hatim girtin, ez û hevalkî xwe ew ana li Holendayê û ez jî li vê derê mame. Di wê çîrokê de bi rastî çîrok tesîra gelekî li min çêbû. Û wek dibê me hişt ez bêtir xwe bi pêş bivim û ez madam min dî çîroka min ketî kovarekî qedirbilind min rabû min ji wan şand. Wan jî we çawa kir çîrokê min kêfa wan girtî xuya jî çîroka dihatin bi waqeyê me wan diestirîn rabû çîrokê min jî ez ji xebat re şandin. Micella xebat re di 97 de heya 2001 teqrîben çîrokê min jî di xebat derdiketin. Dîsa bi navnî yanî ne bi navê min bû. Min carna hinek navê xwe datirîn, carna bi kuniya xwe datirîn, carna bi misilin bavê filan kes ya mîm filan kes ahwa min ji xebatê dişand derdiketin bi rastî cihê yani şanaziyekê bû. Kêfa min girt dihat û novayê di cerîdê de tê belakirin û li li dinyayê gişê bela dibe. Wê çaxê jî rabû di gulan jî şand ji min re gulan li erebî wê çaxê hebû. Ew jî kovarek mezin bû, tîbeatayê gelekî xweş bû. Çapkirina wê wan jî derxist. Ez navê Mehîn Şêxanî ne ji Sûriyê hat, ne ji Cezîrê hat. Navê Mehîn Şêxanî ji ji Kurdistana Iraqê hat. Hat ji vê talê hevalê me, ehzabê me yê vê verê heçî nasî mesela rojnamevan hebûn, kesê cerîde derdixistin wê çaxê hinek ehzaba kovarên musteqil hebûn. Serbixwe bûn, ewana jî dihatin wek zanîn tê bîra min derxist. Kîdinê hebûn hew nav tên bîra min, ewana jî derxistin ê helbest bû ê çîrokê derdixistin û bi wa navê me navê min çîrokê derket. Belê mamoste Mahîn ew kanekê te anî ser ziman ku wextê ku te çîrok danî çîroka te nî yekemîn ew bandora kesekî li dora te bû çîroka wî na bandora wî li ser te hebû ta te çîroka wî nîvisand te tomar kir bi çîrokurt lê Ev çîrokê te yî piştî wê nayê derketin. Gelo kesin hinik li dora te bandora wa hebûn li ser te ta te ew çîrok datinî ya ew ji mêjiyê te û ji ramanê te bûn? Bi rastî yanî ana em di nav miletekî de ne, nav civatekê de ne. Ev civat tesîrayê me re dibe. Yanî ez di waqeakî de eyşim waqeakî ne wezîfe hebû wê çaxê kes qebûl nedikirin, navê kurdî qebûl nedikirin, zimanê kurdî qebûl nedikirin. Dora me êşên wan hebûn. Yanî min carkê got jî min got heya ez zarokek biçûk dimînim yekî feqîr be yekî dêşê ya yekî parsiyê dike mûyê canê min re dibe. Ji ber wa çîrokê min ê derketin di Ela Dîfaf li Xabûr bû mecmûe. Çîrokên welatparêzî bûn, ê civakî bûn, hinekî waqî'ê hebûn, hinekî evînî hebûn tê de. Yanî adê qala mesela evînê dibû belkî pê esirê min ew jî danî. Mecmûa min a ewelî ji xwe bi zimanê erebî derket. Ela Dîfaf El Xabûr hatî çapkirin di 2001 de hazir bû. Pêşgotina wê jî nivîskarê me mezin Îbrahîm Yûsif wê çaxê ji min re pêşgotin danî. Spasiya wî dikim. Li dûr hinek taban di mewaqeat gelek malpera derketin, kutub elektronî derket. Lê di 2004 de min nuh wê çap kirî û me bela kirî. Belê mamoste, 2001 de amade bû çîrokê te bi temamî ku di pirtûka xwe çap bike û ta 2014 te nih çap kiriye. Ev di dema dirêj çima tirawistiya? Berî her tiştî min dixwest çîroka min wek yani ew pirtûk di mekteba de be. Wek van kesê ê nivîskarê bilind bi erebî bû. Di li ez herim ku dirê bibînim. Em nedixwest bi dizî çend sixakê bela bikim wala va ez çîrok va. Na ez çîroka xwe bi rastî alem jê razî bûm ez jê razî bûm. Min dî êşa miletekî yê ev çîrok gerek derkevin wê çîrok wê çaxê ruxset jî jê lazim dibû. Ruxset jî nedidan. Ya çapxane wê bi dizî çap bikirana bişandana belkî bi wê wan çapxana belkî ez ne qayil bûm jî. Bi kemiya hindik bana istiqlal hebû û imkaniyatên min madî jî tune bû rastî. Yanî ez insanekî mozif têra min nedikiratim. Min nikaribû û kesî wê çayê xwe neda ber cî û ji min çap bike. Ji ber wa hepkî wê min rawistan wê axirandî nuh derket. Dîsa jî bi rastî bi alîkariya dosta û hevalî min Saeta wan xweş bi spasiya wan dikim. Heya heya anî Kurdistanê heya derbasiyê vê rê kirin. Saeta wan xweş bi spasiya wan dikim. Yek bi yek heçî mir te'în. Mahîn Şêxanî çawa xwe dixwîne di hundirê çîrokê gotnivîsîne? Mahîn Şêxanî taban ji vî miletî wê bi êşa vî miletî ihtîkakê pêr dike. Dibîne êş wê hebe timî. Ev êşa hanê wek min got bêtir netewî bû. Me çîrokek yek ji wan nivîsand bi navê El Awasim. Ew çîrok zimanê kurdî û erebî di malê de yanî min derî no miletê kurd yanî di malbata min de di mala min bi xwe de ev min derî bi erebî û kurdî diştexilin. Ew yanî bandora wê hebû bi rastî ser min. Min çîrok min nivîsan ser lawkî biçûk. Ew zarokê biçûk dere medresê û vedigere tê ji mala xwe dibe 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 babo meselen ka zimanê ez hevalê min zimanekî tenê dizanin êm du ziman dizanin. Tariyê pirsekê yanî bi bi wek dibê teqîniyekê çê dikir di hundirê vî însanî de hundirê bav de. Eno madam ziman heyî û xelk meselen Tirkî be, Sûrî be, Iraq be ev dewletê hanê zimanê wan jî heye û asîmê wan hene. Li Norojê me asîma ev lawk min wî de elimand. Asîma Şamê çi ye, a Tirkî çi ye, a Iraqê çi ye. Ew jî lawk pirs kir dibê ev asîme ev zimanê me eva heye ka asîmê me kanî. Ez jê re dibêjim law asîme me pir in. Diyarbekir e, Hewlêr e, Mehabad e we we çar min ewr gota Qamişloyê jî. Em danî wa tenê û hew. Yani min kirib çar asime yani her ba her perçak û asimek me hebû. Lê me newêrî gota no ev asimê. Ev ya ji ji waqeyê me hat yani ji vî waqeyê ev çîrok çêbû. Û bi bi deha çîrok hene ji vî waqeyê me ê ê em tadetê me tadebûn tê dît derketin. Yanî bûn çîrok û hatin belakirin di heta di mewqanê erebî de jî di qisa li erebiyê de û di qisa sûriyê de min derxist di hinek mewqanê misrî de di cerîda de miceledên miceleyê wan de di kîfah li erebî de libnanî hinek meqalat hebû derketin min nivîsandibû. Di Hesewra Seqafî de min navê Pêşmerga got got em qebûl nakin ez çûm Şamê. Rabû lê nerîn çîrokekî xweş e bi enwanê li Erebê bû. Li Erebê jî ew jî êşa miletê me bû kesê hemal in, kesê giş karker in. Ew çîrok rabû me pê esirîn bi rastî gelkî rekizandî ser Îbrahîm Yûsif jî ser vê çîrokê rekizand. Me bi ano ev çîroka kafiyê no Mehîn Şêxanî ev çîrokê ev çîroka yê derketiyê em tê hez însankî mubde. Bi rastî ew çîrok li cem gelek xelkê deng da û heya ez hinek min îşkaliya jî ser çêbûn rabûm ja min navê guhert min danî Et-Tenhîd el-Exîra me'l Fecr. Erno çima yekî hemal got te ser min nivîsandî Îşkalî ser çêbû. Em goya bo hemalê me ji Dêrikê ji. Efrînê bigir heya bigê heya bigê Kurdistana Iraqê û a Tirkî û a Îranî sêr bê me hemal. Yani yekî hemal ez pê esirîm û min ser nivîsand êşa miletekî bû ne ser a şexsekî bû. Ev bavê we sax e hemalê me miriyê. Bavê we zarokî mezin in bi emir ê ev yanî zarokî biçûk in. Yanî madam daniyekê hemal manayê ser ser wê na ne ser wê. Ew çîrok bi rastî gelkî xweş bû. Rabû ji ê ê Sewre Seqafî ji min re got ku xwe gotina Fîdaî tê pêşmerge tê de yî ev e em nikarin derxînin. Min got xewa min ser vê gotin sekinîne ez ji wir tercuma wê herfî dînim. Ma nabe got çi yê min got el fîdaî. Rabû danî el fîdaî di 2001 de ew çîrok de 2001 de ya duda de ew çîrok di sewra seqafî jî derket bi rastî. Belê. Mamoste Mahîn dema ku çîrokekî xelas kir didnîvisîne. Tu çawa dest bi çîroka dû wê dike? Çîroka tenî nû a piştî a gita temam kir ew çawa tê? Çîrok ez bi rastî nahedînim. Heta yanî ana wadê ez dinivîsînim jî ew bi ya heta resim bi. Tabla xwe çêdikim spî dîtînim belkî mehkê dimîne. Hal serê min xîne ez karim rîşa xwe ra hêlê min xetekê da dinivîsî. Nefsa wê emeliyê ez di çîrokê de. Hez bi hedesekî têm esirandin, bi gotinekê be, bi tiştekî be, bi yanî ya bi xwendinekê be ez pê têm yanî diesirim îhtîmal hebe wê çaxê îca fikre tê me eno ka ez ê ji xwe vê çîrokê binivîsînim. Lê min tu carî negotiye mesela ez ê çîrokekê were çêkim wa çêkim yanî ez ê bîdayetayê ev bê, ortayê ev bê, nîhayetayê were be. Caran nîhayet di vekirî ji min re dimîne. Yanî ez dihêlim ino ê dixwîne ew ji xwe tê difikire ino ka taliya wê wê her kû dirê. Bi vî uslûbê hanî bi rastî yanî çîrok ez ferd nakim. Ez dihêlim ew xwe ferdî ser min bike. Ew ew bê kam binivîsîne. Nefsa emeliyê çawa di resim de, çawa di di çîrokê de heta di helbestê de jî were yî. Belê mamoste Mahîn tu ji bajarê Dirbêsiyê ye. Gelo ew bajarê kurdî wek dibêjin destpêka te di jiyana te kurdî bû di nav malbatek kurdî bû bandora wê li ser nivîsandina çîroka te çi ye? Belkî bandora wê li ser min wê hebe bes ew seqafeta min bêtir hebû a erebî bû bi rastî yanî min bi erebî dixwend lê dora min teban ez di nav malbata kurdî de bûm. Belkî çîrokê bav û kala dihat ji min gotin, ca min ji min re digot, pîrka min ji min re digot, metikek min ji min re digot, merivek min ji min re digot, hedesek çêdibû û em ji bîr nekin wan di çîrokê me yê kevn di kaseta de. Mesela wek ê Rifetê Darî, ê Hemdîn û Şemdîn bû, çîrokên kevn Memozîn bû mesela min dixwend. Evana jî tesîra wan me hebû. Ino çîrokên me hene çê dibin. Ev hedes çêbûyî ji kevn de hinek çîrokê ê bi sala derbas bûne tên gotin bi bi stran. Evana wan stranê ê ê semaî bûn ê kevn bi rastî kêfa min heya ana ji wan tê li wan guhdarî dikim. Ev ya wê tesîra wê bi rastî wê li me hebe. Belê mamoste wek danî ser ziman ku tu şêwekar jî her wiha û çîroknivîs i. Gelo şêwe û çîrok çi girêdana wan bi hev re heye? Girêdana wan qenaeta min yanî bi rastî wê tu bikineke şêwekarî û karê wêje wê girêdanek hebe dibi seqafetek yani ew seqafet seqafeta a finî jî heye û a edebî jî heye. Carna yanî ez nizanim hegê tebîa min be hegê Xwedê Teala min werê min xuliqandî ez dibînim no wê bi hevdû girêdayî ne. Yanî hegê resim bi ez ê resma resmekê û tablokê wadê ez biresmînim ez ji waqiya xwe diresmînim. Ew tablo Ez hatim mesela min tablo çêkir û ez hatim girtin tabliyê min sekinî. Sekinî ez deh sala bê bê resim ma. Yanî bavê min tablo dan alîkî kitêbê min şewitandin. Ez bi werê mam. Di vê fetra sekinandina min tablo wan de ez mecbûr bûm Pînosa xwe zira hêlîmê, kadir spî dîn ber serê xwe, êvarî çi fikra hatine, hegê helbest be, hegê çîrok be, ez tişkî esirî bim, ez jî hêdî ji xwe tê dişixulîm, dinivîsand, heya me helbestê xwe temam kirin, heya me çîrokê xwe temam kiraya. Anha çîrok li cem bi Ala Dîfaf li Xabûr heye derketiye, Raîha heye ew ji mecmûake û Lewhet Anahîta heye ew ji mecmûake teqrîben cahiz e. Helbest Evrodîte mecmûak derketiye û helbest bi erebî jî heye La emliku siwa hada el-qelb bi erebî ye. Bi rastî yanî ez ê bên vegerim ser ino girêdana wan li cem girêdan heye. Yanî ez wan bi hevdu girê didim. Hegê ez nikarim vêya ez derim wê hanê illa wê eleqetek hebe bêje ka ji hundirê min e ji derveyê ji ku de hatî ji min re em nizanim. Belê mamoste wekî te anî ser ziman anakê ew karê şêwekariyê dema ku te dikir û dihat girtin. Anakê em dibînin wek bê navê te wek çîroknivîs bêtir wek şêwekar belav bûye. Gelo ew girtina te bandora wê li ser karê tenî şêwekariyê hebû yan tu xwe dibînî çîroknivîs bêtir şêwekar? Bi rastî Di di şêwekariyê de ez şêwekariyê yanî ez wî dihesibînim layê min î ê ê mezin ê bikir bi erebî dibêjin dewre weled el bikir. Lê çîrok bela bela bûn û derketin û geleka merî yanî ji wan çîroka razî bûn ez xwe di çîrokê aniha dibînim. Bêtirî bêtirî şêwekariyê jî û bêtirî helbestê jî. Yanî helbest ez dereca siya dihesibînim lê dereca yekemîn ez ez tablo dibînim. Û eweya birî gişa me me em tê dikar kir. Lê minî mezin ew bû. Lê di vê fetira taliyê belkê wek te got yanî bi girtinê û bi sekinandina me û ez bêtir me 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 qelem û defter hazir kir me me çîrok dinivîsandin û çîrokên giyan cîkî yanî alemê wan xwend alem jê razî bûn û bi vê munasebê ez dibînim spasiyekê jî ji ji Wezareta Iqlîmê Kurdistanê re û bi taybetî ji helbestvanê me mezin Mukerrem Reşîd Talebanî. Yanî ji min re mufaceak çêkir, hediyak ew diyarî da min pir cem me bi ciyê yanî îhtîramê û rêzgirtinê bû. Ez dibê faciîm wî ji xwe re ew ditercimîne yanî wergerandin bi ji erebî werdigerîne kurdî ya ji zimanê din ê werdigerîne kurdî, kurdî a soranî. Ev helbestvan wela ez min wî nas nedikir. Lê çîrokê min xwendine. 14 çîrok bi wergerandibû kurdî. 14 çîrokê alemî. Ew 14 çîrok Gogol bû, El-Mu'taf, Qapût. Ez û Gogol di nefsa kitêbê de bin bi rastî cîkî mere xwe yanî mere dibê mana wê alem bi me dihisin. Û hinekî yekî Efxanistanî bû, yekî Azerbaycanî neşaşim, yekî Mexribî bû, yekî Iraqî bû, yekî Kurdî yekî Kurdê Iraqê bû ew jî dinivîsand. Lê pe'ra me wek dibê pe'ra şêr bû, Esed el Esed. Ji 14 çîroka êm çar çîrok bûn wergerandibûn. Û ê dinê jî yek ji wan du çîrok bû, ê dinê herek yek yek bû. 14 çîrokê xwe tebiqandibû kiribû pirtûk, kitêb û weşandina wê jî a Wezareta Iqlîmê Kurdistanê bû. Ev e ji min re cem me wek wek diyarîk pir mezin bû. Spasiyê dikim, spasiya wî dikim û spasiya herêmê giştî dikim. Di warê helbestê de kengî te dît ku dikare helbestna deyne û tu belav bike? Hêza te nî helbestê kengî derket? Helbest ew jî yanî bi belkî birî çîrokê bû. Yanî hegê bê teqîma derece helbestê helbest piştî resim bû. Helbest wê çaxê fetira 23 salî çar salî wan bû min dest pê kir. Yanî teqrîban ez karim bêjim di heştê û sisiya çehera wan de min dest bi helbestê kir. Bi hêdî hêdî yanî wa eno bi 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 tirs bi bi fedî min helbest dinivîsandin. Roke ji roja hevalkî min li eskeriyê Heq xwendin hem min digot wela ew jî bi xwe li yanî musîqarek bû li cimbişê dixist. Got wela helbestê te xweş in ez ê bibim ji yekî re. Tê bibim ji kê re? Ez çû hat Çirnabê bir ji rehmetî Hemed Emîn Cemîl re. Hemed Emîn Cemîl jî bi nav û deng bû, semaî bû, stranî wî xweş bûn û alem wê çaxê gelek îhtîmam pê dan yanî li li Qamişlo bûbû wek dibê Nemre di du yanî piştî Seîd Yûsif di semaî de ew bû. Yanî êm gelkî min jê hez dikir û wî kesê jê hez dikim helbestê min jî ew bistrê. Yanî bi rastî ew jî tişkî xweş gelkî xweş bû. Min dî ê hevalê min vegeriya ku xeyo ku gotî bira riya xwe mixîne. Min îcaza kisan ez hatim Qamişlo, ez hatim cemî çir çav min ket. Got tu Mahîn Şêxanî yî? Min got eh. Ew li cemî rûniştim. Min dî ji min re dendinand û vay musîqa te Ara ara evîna te ara heya mirinê ji bîra min nare. Ew ya di 86a derket. Yanî helbest ha stran min pêv girê da ez helbest nîdinê çêkim û ji min jî dixwest. Carekê helbestek derxist rehma Xwedê lê be derket neame. Helbest neamine bes navê min danîne no ev helbest a Mehîn Şêxanî ye. Ez hatim vegeriyam cem wî min got mamoste te helbest veya neamin û te ser navê min danî yanî ne ji heqê min e. Got got zanî ji bo çi got ji ber ev çar sal her ez kasetekê derdixînim navê te bûyî wek kunya min Muhemed Emîn û Mahîn ji me heyî veya jî a te yî. Nizam kê dayî me îhtîmal hebe jî belkî fikrê jî amibe û ser wî ji xwe re yanî hona bû çêkiribe lê neamibû. Lê wî got got wela min navê te werê danî navê te li cem me gelkî ez yanî wî wek kunyakê ji min re. Wê şaxê me bi bi helbestê ê şer el-Ghînaî bi wê şaxê min dinivîsand. Vê talê me bija helbestê wekî dinê jî piştî xwendina min ji Cegerxwîn re, Tîrêj re, Salihê Heydo re, ji van kesê rehmetiyê Emerê Lalê bû, Yusufê Berazî bi vana dihatin cem me, tesîra vana jî li min bû. Ji her çû me bi kurdî hegê êk a klasîkî bû mesela me digot ya ji a serbest me dinivîsand û were derbas bû min. Mamoste Mahîn wek te ji me re da xuyanîkirin ku tu bi sê aliya kar dike. Aliyê wêjewî, aliyê nivîsandina çîroka kurdî ya ya çîroka erebî jî her wiha aliyê şêwekariyê di tabloa şêwe dike her wiha helbestan datîne. Gelo ev hersî warê ku tu tê dimeşe bandora wêna li ser te erênî yan neyînî ye? Bi rastî yanî ev ya jî belkî gelek heba carkê yanî ev mulahezat hatin ji min re ez pê dihisim nizanim yanî ka di hundirê min de yê ev tiştê hanî ez karim hersê kara bevdûr bikim lê belkî bandora wan ser min hebe bi bi ez wek nerazîkê ez dibînim xwezîm kariba min mecalekî tenê dikarim kiraya. Di firin ya di resim de ya di qisa de ya di helbestê de. Lê cara ew xwe ferdî ser min dikin. Yanî çîrok carna dibê dibê wer va ez hazir im wer binivîsîne. Carna misal resim ez bi êşekê dihisim bi ez pê dihisim no ez gerek ez rîşê hilînim û ez hegê du xetik bin jî Ez wan saeta tê re derbas bikim heya ez ez şehnatê xwe di hundirê xwe de vala dikim. Lê mere bi rastî bê jî ez dînim em wê wê tadil min tê. Tadil min tê ji ber sê barê giran li ser me. Yanî me gava dinê jî got ez erê helbestê dinivîsînim bes xwe ne helbestvan dibînim. Ji ber çi li di diyê dinê hene wek cêwîn in pê re. Û çîrok min bi alîkî dikişîne, resm min bi alîkî dikişîne ev ya taybî min dike. Yanî gelek hevalên min gotin ku ku tu bi Amed ke bes di çîrokê tenê dinivîsîn. Çîrok tu bêtir îbdaayê tê dike, bêtir tu hatî pênaskirin, bêtir tu êşê xuya dike. Lê resim dev ji min bernade. Li ew ji biçûkanî ji min re yê ez çav lewhakê dikevim ya bi di celakê de bi suretekî de bi di li cîkî de bi ez dê wela xwezî min veya hanê biresim ve ya xwezî min jê çêtir belkî dikarim çêkim. Yanî fikre bêtir cem min yanî bilindtir dibe dihêle min dehf di ser lewhakê ez mesela biresimînim. Di helbestê de nefsa emelî ye. Helbest mesela ez dûrî vana dikevim, hîç car kes bi gotin kes ez pê dişeerim ew weşê min ew raman min dikişîn bi aliyê helbestê de dibe helbest. Wek min got tesîra îlmehî Belkî me me digihîne cîkî astekê yanî bilind lê ne ne li ciyê wan ciyê ez bixwazim. Yanî ez ji kev ez di nav helbestvana jî em çend hebak ser dista bûn dihatin ji Martin li Qamişlo bigir heya Dêrikê heya Dirbêsiyê heya Sêrêkaniyê heya Efrînê. Yanî me giş hevdû nas dikir. Anha maşallah pir bûne. Helbestvan pir bûne. Hinkî nuh derketine, hinekî helbestîn û jin dinivîsînin, xweş dinivîsînin. Hinek hene şêwekarî ne, şêwekarî wan li ew tableyê wan gelkî xweşik derketine. Hegê ez çiqas kevn bin jî lê ew ji wan wan rengê wan ê xistin nav hevdû dihêle me re helbestekî jî ser binivîsîne. Pir bûne lê qey qedera min e û ez bi her siya jî hatim girêdan. Ez nikarim dev ji wan berdim. Yani ez nikarim anha bêmala ez dev ji helbestê berdim bela ez di çîrokê di jê hatî me ya ez dev ji resim berdim di ez çîrokê di jê hatî me her sê jî mir hatiye girêdan qey qedera min ez ê temam bikim bi rastî. Belê mamoste ew bandora wê li ser te me nas kir lê bandora wa li ser hev wek bandora ew çîrokê ku datîne li ser karê tenî şêwekariyê wek bê li ser hesabê wa tabloyê ku tu derdixi çi ye ser hesabê ew helbestê ku datîne çi ye bandora wa li ser wa bi xwe çi ye. Erê ev ya ji xwe hey wê wê yek ser hesabê adilê be. Yani em karin bêjin mesela çîrok. Wadî çîrok ne dirokê tê dinivîsandin. Yani çîrok jêr dibe êm bi xwe ez wadî dinivîsînim wextek derbas dibe yani bi ne birokê di da siyayê ihtimal hebe çîrokan cara mehkê mir dimîne. Car hinek ji wan salekê henî hîn cem in hîn wan xilas nekirî. Nefsa emeliyê helbestê jî. Wadê ez ne divana nefikiriya me ya yani min xwe bar newestandaya min ê ji xwe tabloyek çêkiraya. Bû ser hesabê tabloyê. Hege min ez tabloyê çê dikim meriv fikrak hat min gerek ji ez qelem ra me laz çîrokekê biresîm. Min dev ji tabloya xwe berda min hişt bi sala ana min du tablo cem hene ji ser a Şengalê min wê çaxê hazir kiribû. Me giş hazir kirî mayê tiştî yani biçûk hinek rengî hebin ez dixwazim îdafe bikim tê de bavên ser tabloyê û taliyê tewqîa xwe lê xêmê wê sekinandî û bi salekê zêdê va sal wî tişkî çêbûyî. Tablok dinê heye me resmandî ew jî ser salekê ketiyê û hîn mamayî ji ber zirûfê min î bi rastî ê ê ê em karin bêjin ê aborî zirûfê min ê şexsî hebûn çêbûn ez ji malkek neqilî malkê hebek kêmanî wek dibê xelelek ket nav karê min de. Lê tesîra vana her siya wê li hevdû jî hebe. Yani yek ser hesabê ê dibê. Ez danin dekê tenê de ba min karû mehê me'redek çêkiraya. Ana ez nikarim çi ana dikeve çîrokê mesela dikeve helbestê helbestekê zê munasebakê çêkem ya zê helbestekê bi yanî hatibe bala min wanê dinê dêrê ja ez bisekinînim ez helbesta xwe a a xwe xistî wê zê ava bikim ava bikim bi rastî tesîra wan hebe. Belê. Wek anakê wek bê ramanê te mijûl nabe, tu nafikire ku tu ji dev yekê ji wa berde, tu xwe bi yekê tenê bide nasîn, bide naskirin bi taybetî. Ne min got ez nikarim. Nikarim dev ji her siyayê ji berdim. Her sî jî zarokê min. Ji berê min negot zarokê min, bi rastî berê min got resim lê min mezin e, çîrok mala min e û û helbest jî evîndara min e. Yanî her sê ê malekê ne, ê hezkirinekê ne, ê ê min re giş ji yanî her sê bi hevdû re di mala min de ne, di hundirê min de ne. Ez nikarim dijekî ji wan birdim. Tu Mahîn Şêxanî tu dixwazî çi bê bêtir bê naskirin, çîroknivîs ya şêwekar ya helbestvan? Bi Xwedê ez dixwazim her sê jî bê naskirin. Yanî her sê stêrk jî geş bin. Belkî yek ji wan hebkî dûr e ya ronyayê kêm e lê ez xwe di her sêya jî dibînim. Ez dibînim her sê jî stêrk in cem e û her sê jî ji rihê min in derdikeve ev wan ji ji ew dê ji vê îhsasê min. Evan ehsasê hanê hegê ji bi reng be, hegê bi gotinê be, hegê bi stranê be ji vê rihî derdikeve û ez nikarim dev jê berdim. Spas ji te re mamoste Mahîn Şêxanî. Gotinik te yî dawî ji guhdarê Hêvî FM re. Berî her tiştê spasiya we dikim. Lê ez ê tişkî din ê bêjim, ez bi xwe endamê Rêveberiya Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûrî me û ez endamê. Rabîtet Fen Rabîtet Amûd El Fen Teşkîlî me di ê resim de jî ez spasiya we dikim. Ez gelekî kêfxweş bûm bi van çend deqê me bi hevdûr qedand. Çîroka me bi xwe dirêj e. Yanî tarîxek ji berî belkî 35 sala heyî. Ez hatim girêdan van karê hanê. Ez zor spas dikim. Saeta we xweş be. Ez gelekî memnûn im ji we. Spas. Spas ji te re.